Roja siyê Tîrmeha sala 2022 yê kesekê bi navê Memet Altun li bajarê Konyayê derbasî nav hewşa malbata Dedeoğulları bû. Memet Altun gule li malbata Kurd reşandin û heft endamên vê malbatê kuştin. Di sêyemîn salvegera kuştina heft endamên malbata Dedeoğulları de li goristanê merasimeke bîranînê hate encamdan. Di merasimê de Parlamenterê dem Partî Elî Bozan, li ser navê HAK-PARê Osman Saritaş, parêzer û hiqûqnas û kesûkarên malbatê amade bûn. Sê sal derbas bûn lê belê sê sala ji Konyayê dadgehek dewam kir. Ev me dema me dadgeh dişopand me tiştek dît, faşîzm ne tenê derva. Faşîzm hundirê edliye jî dewam kir. Ji bona wê jî ew sê sal derbas bûn lê berspirsiyarê rastî derneketin holê. Bi awayê êrîşê aşkare ye û xuya ye. Diyar e ku ev malbata ji ber ku Kurd bûn loma hatin kuştinê. Ew êrîşa jî loma bû. Malbata ku êrîş kirin jî em jî dizanin ku malbateke nijadperestî ye. Ew ne bi tenê ne. Di encama êrişeke nijadperestekî Tirk de Yaşar û Îpek Dedeoğulları û zarokên van Metîn, Bariş, Serap, Serpîl û Sîbel hatibûn kuştin. Bi gotina malbatê li pişt bûyerê gelek kesên din û heta hêzên tarî hene. Lê kesên li pişt vê tavanê heta niha jî nehatine peydakirin. Lê me rehet nîne. Heft kesên me hatine kuştinê, yek tenê zîndanê de ye. Ewanê dinê ki yanî pir tikî ceza hildan. Eger danzdeh Mayisê de kî eva olaya nebûya se siyê vê mehê de tu qatlîam dibû. De mahkeme jî ewa bîleştirmiş nekir. Dadgeh jî ewa bîleştirmiş nekir. Ewana ku berat kirin. Di derbarê kuştina heft Kurdan de Dadgeha Cezayê Giran ya Konyayê kujer Memet Altun bi cezayê heta hetayî ceza kir. Lê bi gotina parêzerê malbatê gelek kesên din alîkariya kujer kirine û dadgeh jî vê yekê dizane lê erkê xwe bi cih nayîne. Dosya qatlîamê Ev vêga li Yargitayê. Baş savciyê Yargitayê got ku kî li derdorê vî kujerê heyse wiya rind mêze bikin. Ji bona vê yekî xiraw xwest. Yanî dixwazî ki bila dosye xiraw bî. Em niha li hêviya wî ne. Em ji hêviya wî ne ki mehkemê jî Yargitayê jî Wî dosyeyê xirab bikî dîsa bişînî vira. Berpirsên hikûmeta Tirkiyê yên vê demê jî di daxuyaniyên xwe de ji bo êrişa li Konyayê îdia kiribûn ku sedem kêşeyeke cîraniyê ye û çi hestên nejidperestane di vê êrişê de nîne. Lê endamên malbata Dedeoğulları beriya êrişê ji Rûdawê re eşkere kiribûn ku cîranên van yên Tirk ji ber nasnameya van êrişî van dikin. Piştî ku sê sal jî li ser kuştina van heft endamên malbata Kurd derbas bûne, kesûkarên van hê jî û berdewam daxwaza heq û hiqûq û her wiha edaletê dikin. Ji ber ku bi gotina van eger edalet pêk nehê ne riha cangoriyên van şa dibe û ne jî ev dev ji wê dozê berdidin. Şewket Herkî, Rûdaw, Konya.